Di van rojan de nexweşiyeke dijwar berûka hewlatiyan girtiye bi taybetî jî zarokan, taybetî jî wan zarokên li qutabxaneyan. Bo hindê bizanîn ev e çi curê nexweşiyê ye û çi curê vayrûsê ye berêz Doktor Nizar Bekir Rêveberê Nexweşxana Hêviya Zarokan digel me de. Belê Doktor spas bo vê derfetê te bi me da bo diyarkirin ev e çi curê vayrûsê ye û nîşanên wî çi ne û hewlatî dê çawa xwe jê biparêzin. Spas bo Var TV û bînerên wan. Bi rastî Piştî werzê zivistanê dest pê diketin ku vayrûsê gelek berbelav bin, şiwa vayrûsê berbelav bin ev e ku vayrûsê di persîvokoxkan e wekî înfluenza, paraînfluenza, korona ye, RSV ye. Seranserî dinyayê hemiyê li def me jî gelek berbelav in û vê dimayekê jî ez dibînim rêja nexweşa gelek berçav ya zêde bûyî. Ev e jî vedigeriyê te veguhastina vî vayrûsî. Taybet jî em dibêjin dev zaroka. Çunke heke her malekê êk hebît qutabxanê an êk hebîtin baxçey bes e ku endamê malê xira nexweş ketin. Çunke ev vayrûse pitir tête veguhastin li wan ciha evêt gele xebsa evêt ku em bijîn qutabxane ye, baxçe ye, hezane ne. Ji ber hindî jî em bijîn lazim e îdarê di vana û mal jî hindî pê çi bîtin Welê biketin ku ev vayrûse kêmtir bête veguhastin. Çawa dê welê ketin? Bibînî zarokek yê tûşî persîvê koxikê bûyî, divêtin vî zarokî hinêrta mal. Ev zaroke li mal jî tiştê di malê bi kar neyînî, tiştê di ser şîştinê, tiştê di xwarin û vexwarina kar neyînî. Xwarin û vexwarinê di saxlem wekî em dizanîn meten şîr e, şorbe ne, nîsk e. Tiştê rexê ji giyanewerî ve tên, fêqiyekê saxlem bîtin. Ve welêtke sîstemê bergiriya yê pêz bît. Zarokê de yê bi şîr bîtin, şîrê dêka xwe bixotin. Ev e. Ya dî ye eger bêtin û zarok tûşî persîv û kuxka bû, pêtivî naket rojekê pîçeka persîvê an pîçeka tayê an pîçeka kuxkê an pîçek dirabîn, pîçek zikçûn. Yekser bê di seredana nexweşxanê biketin û bikete îzdîham. Bila pêlî nexweşxane bi wan nexweş ev ê di pêtivî bin. Ev ê di pêtivî ew in ev ê di sê çar rojeka persî bi kuxkê dihatînê, tayê di wan gelek dijwartir ê dihatîn. Dibînî kuxkeka ya ya kîr e, bêhna zarokî ya teng dibîtin. Ev zarokî xwarin û vexwarinê tu gelekê kêm bûn, yê dibûyne kêmtir şinîvê. A nexweşxane bo vana ne ku ev e lazim e bêne dîtin ji layê nojdarî ve û çareserî bo bête kirin.